بهاتنا دمسالا زوستانê xelkên Rojavayê Kurdistanê amadekariyên demsalê dikin bi çêkirina mûneta zivistanî lê nirxê hemî cûreyên kelûpelên xwarinê buhane. Xelk nikarin wekî salên berê tiştan bikirin. Nirxê dolar beramberî lîreya Sûrî roj bi roj bilind dibe. دي اسعار بهانا مش خورنك بانير كري هما زيتونه كرينا وفام مقدوسي ام تشيتكن ما كامي تشيكن بتش بهانا ناين كري ام حرقام دي بلكي داك من داك من تشك دانا ما كام تشكن روبرو خرابتري اي والله ما جواب كن الحمد لله خدانên dikanan dibêjin tevgera kirîn û firotinê qils û newekî salên bihûriye. Aboriya xelkê lawaz e û karînên wan bo kirîna xwarina bihatin nene. Li alîkî din jî dibêjin ji ber kêmbûna tevgera kirînê ji aliyê welatiyan ve bazirgan jî nema dikarin keresteyan bi kujmekî mezin bînin. اسعار بلندن براستي جبروا له وعالم جي كم كار براجه ده يعني انا بنير بار 10000 وتشكيبو اي سال 5000 مقدوس كيلو نيفك دهات ب 10500 اي سال ب 8000 قال كي زاد يجي عالم رجران بشكي Rojana nirxê dolar beramberî lîreya Sûrî bilind dibe. Welatî jî bi mûçeyên heyî nikarin debara jiyana xwe bikin. Her tişt buhaye. Bi bilindbûna dolar buha dibin û dema dolar dadikeve, nirxê keresteyan wekî xwe dimîne. Welatî baceyê didin û dixwazin korê veberiya xweser saziyên xwe yên çavdêriyê çalak bike. Ekrem Salih, Kurdistan 24 Qamşlo.